Bultena Kurdî ji Orient News êvar baş temaşevanên hêja û destpêkê de ser nûçe. Li gundewarê Helebê rêxistina DAIŞ'ê bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk bi gaza jehrê topbaran dike û li Tel Abyadê û tevî hildana aleya Amerîkî artêşa Tirkiyê bargehên YPG armanc dike. Wezîrê Berevaniya Amerîkî dibêje ku ew ê di piştegiriya hêzên Kurdî de li Sûriyeyê berdewam bin û Erdogan li ser şandina beşekî nû jî çekan bo hêzên Kurdî dilgiran e. Kampanya serjimarê li herêma Cezîrê dest pê kir û anekese dibêje ev serjimar nayê qebûlkirin ji ber ew yek alî ye. Di destpêkê de li Bakurê Helebê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê dîsa bi gaza jehrê xalên Hêzên Sûriya Demokratîk topbaran kirin. Ji derên xwecihî li Helebê ragihandin ku şeva borî çeteyên DAIŞ'ê gundê Um Hoş li gundewarê bajarê Ezazê ku ew di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye bi mûşekên gaza jehrê topbaran kirin û di encamê de hejmarek welatiyên sivîl bi giranî birîndar bûn. Tê zanîn ji beriya hefteyekê ve Hêzên Sûriya Demokratîk gundê Um Hoş rastî topbaraneke DAIŞ'ê tên û di her êrîşê de sivîl bê guneh ziraran dibînin. Her li Helebê lîwayên Cebhat El Ekrad yê bi ser Hêzên Sûriya Demokratîk ve doh Pêncşembê aşkere kir ku heşt şervanên wê li gundê Umm El Qura yê bi ser Ezazê ve di êrîşeke DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dan. Nivîsgeha ragihandinê ya lîwayê Cebhat El Ekrad di daxuyaniyekê de aşkere kir ku di heyama hefteya borî de êrîşên çeteyên rêxistina DAIŞ'ê bi çekên giran û otombêlên mayînkirî bi ser xalên şervanên wê ve li gundewarê Ezazê didomin. Û da zanîn ku di roja nozdehê vê heyvê de çeteyên DAIŞ'ê ji sê aliyan ve êrîşî xalên şervanên wê li gundê Umm el Qura yê bi ser Ezazê ve kirin û di encamê de heşt şervanên Liwayê Cebhet el Ekrad jiyana xwe ji dest dan û hin şervanên din jî birîndar bûne. Jêder neragihandinê diyar kirin ku Yekîneyên Parastina Gel YPG hejmareke mezin ji belgeyên DAIŞ'ê desteser kirine. Wan jêderan dane zanîn ku ew belge derdora 4000 giga bayt in. Ji aliyê xwe ve berdevkê leşkerî yê hêzên Amerîkî li Iraqê Kolonêl Grîs Garver ragihand ku ew belgeyên ku hatine dane hev li hejmarek gundên ku şervanên Kurd kontrol kirine dîtine, bi taybetî li bajarê Minbicê. Wan jê diran domandin ku piştî desteserkirina wan belgeyan derfet heye ku nasnameya gelek fermandarên DAIŞ'ê werin naskirin û dê wan belgeyan bişînin Amerîka da lêkolîn li ser were kirin. Hate ragihandin ku li bajarê Til Abyadê artêşa Tirkiyê hejmarek bargehên hêzên Kurdî bi çekên giran armanc kirin. Jêderên xwecihî ji bajarê Til Abyadê diyar kirin ku doh danê êvarî artêşa Tirkiyê bargehên Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê li gundê Minbetih yê li gundewarê Til Abyadê bi çekên giran armanc kirin bê ku ti ziyan bigihîjin şervanên YPG'ê. Wan jêderan domandin ku bargehên hêzên Kurdî yên li ser deriyê sînorî jî rastî armanckirina artêşa Tirkiyê hatin û li wir jî ti ziyan negihiştin şervanên YPG'ê. Cendirmeyên sînorê Tirkiyê welatiyekî din yê Sûriyê dema ku hewl dida sînor li nêzî deriyê Bab el Hewa li gundewarê Idlibê derbas bike ew bi guleyan armanc kirin û di cih de ciyana xwe ji dest da. Çalakvanên Idlibê dane zanîn ku îro danê sibehê welatiyê bi navê Îbrahîm Ehmed Mihemed Ku ew ji nişteciyên navçeya Ezazê ye, doh li nêzî deriyê Bab el Hewa yê sînorî, dema ku xwest sînor derbas bike, bi guleyên cendirmeyên sînorê Tirkiyê hate armanckirin û ji ber vê yekê Brahîm Mihemed jiyana xwe ji dest da. Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Ashton Carter û Fermandarê Amerîka Joseph Dunford di civîna Komîteya Xizmeta Cekdarî derbarê operasyonên Amerîka li Sûriyê bersiva Pirsên sînatorên Amerîkî dan. Ashton Carter li ser pirsa Hûn piştegiriya çekdarî bo Kurdên Sûriyê dikin? bersiv da û got ku hêzên Kurdî beşek ji Hesedê ne û ji destpêkê ve em çekan didin wan û eşkere kir ku ew ê piştegiriya xwe bo wan hêzan berdewam bikin. Ji aliyê xwe ve li ser heman pirsê, Fermandarê Amerîkî Joseph Dunford diyar kir ku berî operasyona kontrolkirina Reqayê û ji bo têkbirîna çekdarên DAIŞ'ê pêwîst e çek û alavên leşkerî bo HSD bêne pêşkêşkirin, ji ber li ser xaka Sûriyê ew hevkarê me yên herî girîng in. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Amerîka dîsa çek ji hêzên Kurdî re şandin bajarê Kobanê û got, Ew beşdarbûna hêzên Kurdî di operasyona rizgarkirina Reqayê de qebûl nakin. Agahiyên bêtir di vê raporê de. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Amerîka du balafirên çekan beriya sê rojan bo bajarê Kobanê li Rojavayê Kurdistanê şandin û beriya wê jî sê balafirên din şandibû. Di civîna Tevgera Çandî ya Tirkî-Amerîkî de li New Yorkê bi amadebûna nûnerên civaka sivîl yên Tirkiyê li Almanyayê, Erdogan got ku wî ji cîgerê Serokê Amerîkî Joe Biden re beriya du rojan pirs kiribû eger ew bi şandina çekan bo Kobanê agahdar e, lê Biden bersiva wî dabû û gotibû ew tiştekî wisa nizane. Her wisa Erdogan amaje bi wê yekê jî kir ku beriya demekê dîsa Amerîka sê balafirên çekan bo Kobanê şandin û agahî derbarê vê yekê li cem Enqereyê jî hene. Ji aliyekî din ve li barê operasyona Mirtala Ferat Erdogan diyar kir ku dê hêzên wê ber bi başûr ve biçin û got ku çavvirçîtiya Tirkiyê di xaka Sûriyê de tune ye, tenê ew dixwazin ku koçberên Sûriyê vegerin mal û warê xwe û wisa di roja cejna Qurbanê de jî welatiyên Cerablusê vegeriyan û niha jî yên bajarokê Erraî û gundên li derdora wê dest bi vegerê dikin. Di heyama tevliheviyên di navbera Washington û Enqereyê de, her diçe Amerîka pêwendiyên xwe bi hêzên Kurdî re bihêztir dike û ev yek ji daxuyaniyên vê dawiyê yên berpirsên Amerîkî zelal e ku dê ew ê piştgiriyê bo yekîneyên parastina gel YPG'ê berdewam bikin û çekan jî ji bo operasyona Reqayê bişînin Rojavayê Kurdistanê. Tevî nerazîbûna hikûmeta Tirkiyê li ser beşdarbûna YPG'ê di operasyona rizgarkirina Reqayê de. Li parêzgeha Cezîrê rêveberiya Xweser di serjimarê de berdewam e. Di heman dema ku hin aliyên siyasî wek enekese ne beşdar in û vê gavê nerewa dibînin. Hevbendiya niştîmanî û li ser zimanê serkirdeyê wê vê sermijarê girîng dibîne. Ji hêla xwe ve kesên serbixwe jî nerazîbûna xwe li barê serjimarê didin xuyanîkirin. Şiroveyên bêtir di vê raporê de. Di nozdehê vê mehê de Rêveberiya Xweser dest bi serjimarê kiriye. Li tevahiya bajar û bajarokên Kurdî li herêma Cizîrê dê serjimar dest pê bibe. Her wiha di dema ku serjimar dest pê kiriye, qedexekirina li bajaran tê ragihandin. Ji hêla xwe ve Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê nerazîbûna xwe dide nîşankirin û dibîne ku ev serjimar aliyekî siyasî bi tenê pê radibe, lewra ew ne rewa ye. Ev serjimar wê netaicê eksî bidê, ji ber ji ber ku xelkê me îro bêhtirê wa penaber in, ya dî jî ew xelkekî mayî jî bêhtir mijûl e bi meseleyê xwe yê aborî ve ne li mal in, xeyrê wê jî ya muhimtir ji hemûyê wextê layek siyasî tenê biryarek mesîrî bi vî rengî distênê wê encamê wê ne gelkî saz were. Di heman mijara serjimarê de Serkirdayetiya Hevbendiya Niştimanî dibîne ku ev serjimar gaveke giring û rewa ye, her wiha encamên vê serjimarê dê bikevin xizmeta tevahiya pêkhatiyên herêmê de. Li gorî nerîna Hevbendiya Niştimanî ev serjimar gava yekem e berî ragihandina sîstema federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê. Di baweriya min de em li vê gavê binerin bi nerînek netewî. Ez dibînim ev gavek pîroz e ji bo em jimara miletê xwe ê ku ser xaka xwe maye em nas bikin bê çiqayî mukewînatê de çiqane di Rojava û Bakurê Rojavayê Kurdistan de. Di rojê bê de jî ez bawer im Civatek Encûmana Tesîsî a Fîdraliyê heye. Li barê razîbûn û nerazîbûna milet kesên serbixwe û akademî dibînin, di dema ku aliyekî siyasî bi tena xwe bi vê gavê radibe, dê milet jî bi temamî ne alîkar be û diyar e ku li Rojavayê Kurdistanê du îdeolojî hene û ev yek bandora xwe dike li ser encamên serjimarê. Daxuyaniya wan de dibêjin eno ev ya wê têkeve xidmeta avakirina federaliya di roja bê de yanî ji bo wan ji bo hilbijartin dî xebatên giçiyê bin lê kesekî pê re dibin ewan cihek siyasî yanî ji ber wilo jî hetanî anaka civaka kurdî civakeke cudayî ji hevdu di dinêrînin wana îdeolojî hene hinek bi ser rêveberiya xwe ser ve hinek jê ne pê re ne yan wek en kesê wana ji ber wilo wê bê xuyanêkirin wê gel wê alîkar bi vênar wê ne alîkar bi gava gel ne alîkar bi bi vê serjimariya hanê re wê gelek kemanî tê kirinê dê. Navê dayika wê çi ye? Li gel ku gelek çavdêr dibînin di dema ku ceng û şer li welatekî hebe, rewatiya serjimarê tune ye, rêveberiya xweser di serjimarê de berdewam e. Li hin bajaran bi dawî hat û îro li Amûdê, Dirbêsiyê, Serê Kaniyê, Ebûrasên û Tiltemirê serjimar bi rêve dire. Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê anha me berê bi xwe bidine Qamişlo û ji wê dê Akademî Doktor Ferîd Se'dûn li gel me ye. Doktor tu bi xêr hatî vê bultenê. Tu weka akademiyekî Rojava û kesekî serbixwe tu çawa vê serjimêrê dişopîne û tu çawa lê dinere gelo? Ana bi xwe yanî serjimêr bi hemû dewleta çê dibin. Wana her qonaxekê gil dor deh sala de ev serjimêriya hanê çê dibin. Din dir dewleta de ji bo avakirina lêkolînên pêşverojê de yanî ewa tê avakirin yanî ser lêkolînên demografî ya aborî bin yan civakî bin ji bo karibin projeyê xwe yî di rojê de di rojan di rojê bên de yanî karibin li ser ava bikin bê jimara kesan jimara nişteçiyan jimara kesên ku di hundirê welat de hene çi qendene li ser wana tê avakirin ev Projeyên aborî û ana yanî. Yanî ew bi xwe helak îcabî yanî em nikarin vêna bidin alî. Lê li gor yanî zerfê rojavayek îro tê avakirin yanî ana ev em di qonaxekê awarte de ne bi rastî yanî yanî şer heye û berevanîk heye û parastinek heye. Yanî hetanî ana ku hundirê Sûrî bi tametî ne ew rewşa aramek em karibin yanî serjimarekê Di rast û durist em karibin pêk bînin yanî. Lê di Rojava de avaya wek tê dîtin yanî ev ev proje ne hene ev projeyên siyasî yên ku tên avakirin badî federaliyet dirin ya federaliya Rojava û Bakurê Kurdistanê ya Bakurê Sûriyê yanî ew federaliya ne wextê ka te ve avakirin ji wana tê xwestin ku jimareke yanî zanibê jimara milet jimara gel di hemderê vê Rojava hanî çi qende ye waya ji bo karibin sibê li ser ava bikin nisba kesê ku karibin bên hilbijartina Li gor ji wa tê xwestin avakirina îdara nû di hundirê Rojava de bi navê Federalî. Eva ji dema helak îcabî yanî gava ku em lê binerin. Lê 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 tiştê ku li dora wê nahene yanî ew aliyatê avakirina vê ehsa ahanê wê kesê ku wê pê rabin kesên ku pispor in ne pispor in eva yanî rengê wê nayê qanûnî wê çawa be rengê wê nayê îdeolojî siyasî wê çawa be em karin bêhtir li ber wana bisekinin ku ewana îro ê tên guftugokirin yanî yanî tiştên tê de hene bi rastî yanî Yanî ji bo çêkirina vê serjimara hanê gelekî kesên pispor jê re dibin. Ilm bil ihsa fêm dike yanî zanî bê çilo pê re min kesek pê re dibin, kesên hişyar in, kesên xwedî raman in, kesên xwedî tecrîbe ne, ne xwedî tecrîbe ne. Evan ev tiştê hanê tên xwestin gava ji bo eva bi rastî yanî bi rêk û pêk pê de here û dawîkê yanî serkeftineke jê re hebe ki bigihê wê mebesta ewana li ser ava kirî yanî ji bo ev karê hanê bibe. Belê diktor ji bilî va tiştên te got, çi metirsiya vê sermijarê heye, çima hin alî jê ditirsin gelo? Yanî bi xwe ma ma wê çi ew ew metirsîna mezin jê tune ye yanî tima yanî a dawî ke yanî hejmartineke ji milet re belkî hejmartinek be ji tiştên yanî ji samanên milet re yanî ji mal û ji malbata re ji avahiya re ji yanî yanî ehsa ne bes ji beşer tenê re yanî ehsa ji hemû tiştî re ye weke me got yanî dirasak demografî Yanî giştî ji hundirê Rojava re. Metirsînê wêna çi ne? Yanî ew metirsîna mezin tê de tê gotin anaka ji ber nîvê milet ew belkî bêhtirî nîvê milet li derve yanî koçberiya ki çêbûye, penaberiya çêbûye, guhertina demografayî ki çêbû bi xwe wêna wê bandoreke wêna yê mezin li ser vê serjimarê wê hebe. Ji ber wilo ji wana navê wêna kiriye yanî sernama wêna kirine ez li vê de kêm e. Ez li vê de kêm e yanî wê hejmartineke çêbibe ji kesê li ser Qata xwe mayî li ser erda xwe tenê mayî ê li derve ji hundirê vê serjimêra hanê derketin yanî. Belê doktor na gor hate xuyanêkirin dibê navên kesên derve jî tê tomarkirin di vê serjimêrê de. Er anaka ê kesên gil derve gi navê wana bên nivîsandin wê bi çi rengî bi yanî wê çi qendî heta kijan dereceyê wê rast bi mişkilet vê dekê yanî pirsgirêkek mezin heye ê gi çûni kampa ê çûni Ewropa ê çûni derava kî kar wana ji nivre vegerên û kî kar wana bîn û kî kar wana bihejmêrin û gelo komît çêkirin li Ewropa û li Kurdistanê û li Tirkiyê gi va kesana bihejmêrin ji ber serjimêr divê serjimêreke cîbicîkirî bi yanî waqiî bi yanî Kesê ke dihere cem tu wîna bibîn û tu na vîna binivîsîn. Ne tu li gor dexter eyla wîna deyn ya tu li gor nifûsa wîna deyn û ewa ne li vê de kê bi yanî. Ji bo ku tezwîr nekevê mesela hanê de ihsa ihsaekî waqiî yanî ihsaekî tu diri mala tu xelkê dihejmêrî yanî. Yana gava ke ne wilo ba tu neşwa mala û te xelk nedidan û te ne vana dan naniya tê biçwa nifûsê tenê cedawil derxistana û tenê nav vanê tenê bigota va hevqende xelk di rojava de ne hevqende xelk di parêzgeha Hisica de hene. Belê Doktor, gelo helwesta gel, helwesta kolana kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser vê serjimarê çi ye? Doktor dengêm dê te? Xuya ye pirsgirêkek li gel Doktor Ferîd Se'dûn. Gelek spas Doktor Ferîd Se'dûn, akademî ji Qamişlo bo dem û beşdariya te. Aniha me bultena xwe berdewam bikin. Doh li ser dergehê Sêmalkayê û dema ku rojnamevan Rengîn Şero xwest ji Başûrê Kurdistanê derbasî Rojava bibe, asayîşên Rêveberiya Xweser nehiştin derbas bibe û ew vegerandin Başûrê Kurdistanê. Li gorî gotina Rengîn Şero, dema ku xwest seredana malbata xwe li gundê Digurka yê gundewarê Girkêlegê bike, lê belê asayîşa nehiştin ku derbas bibe û bi sixêf û destdirêjahiyê her wiha bi darê zorê ew vegerandin aliyê Başûrê Kurdistanê. Şero wiha got, Asayîş li min civiyan û ez bi hovîtî kişandim û min îhanet kirin. Her wiha bavê wê jî ê 62 salî jî dehfdan û jê re gotin ev ne welatê Erdoganiya ye û vegere Başûrê Kurdistanê. Şero wiha domand, Got dema bavê wê got ji bo Xwedê û pêxemberan dev ji keça min birdin. Asayîşan bersiv dan û gotin, Em ne Xwedê û ne pêxemberan nas dikin. Tirkî te bihewênê here bila başûr yek û Erdoganiya dihewênin here wir cihê te li vir nîne min got ka raporteke min tiştekî min gunehekî min bêjin ez ê herim bes bê guneh bi çi heqî bi çi heqî bi çi heqî hûn xelkê nefî dikin bi. Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê em hamê berê xwe bidina Stenbolê û ji wê dê rojnamevan Şêrîn Îbrahîm li gel me ye. Xanim Şêrîn tu bi xêr hatî vê bultenê tu weke destpêkê de tu weke rojnamevan te çawa pêşwaziya wê nûçeya destdirêjahiya li ser Rengîn Şerro kir? Spasiya te dikim Ciwan, hemû temaşevanên Orient TV jî spasiya wan dikim. Bi Xwedê a rast meriv bipirse çawa ew kesên gewilo kirin ew ê girengîn navê yekê ji wana kir zebaniya ber deriyê cehnemê. Ew çawa li xwe dinere îro? Ew çawa xwe dibîne? Ev rêveberiya xweser çawa pêşwaziya vê yekê dike? Serkirdeyên wê, saziyên ku hatine avakirin çawa li xwe dinerin? Piştî sê sala mezintirîn jimar ji binpêkirinê li devera me ku li ser destê esayîşê wan çêdibin, ew çawa li xwe dinerin? Ê min çawa pêşwaziya wê kir? Bi rastî ez dibêjim, doh dema min lê guhdar kir wexta dibêje, Kalemêrek di emrê bavê Rengîn Şero de 62 salî dema ku bigirî û bibîne keça wê lê dixin li pêşiya çavê wî na, ji ber çi? Ji ber ku tenê karê ragihandinê dike, ê min ez giriyam. Lê çi hat bîra min? Hat bîra min ew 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 hovê DAIŞ'ê ew ê ku serê keçekê yan şervanekê ji ji şervanên YPJ'ê jê kiribû û hildabû. Ê min li cem me her du yek in. Heger li cem wan ne yek bin gerek ji xwe bipirsin em mirov in ya na. Em rûmet li cem me hey ya na. Bera birêz Ciwan Xanim Îtan her du serkirdeyên esayîşê, hêzên esayîşa Rojava bela bersivê bidin. Bera ew binerin bê çawa pêşwaziya xwe dikin, çawa li xwe dinerin piştî vê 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 kiryara dûrî mirovatiyê. Belê Şêrîn, tu li Rojavayê Kurdistanê kar dike. Kanîn ew rêxistin an jî dezgehên rojnamevaniyê yên rêveberiyê ji vê kiriye û ji xwe kiryarên ku di derheqê rojnamevanan bi giştî pêk hatine. Ew ne xafiye li ser her tu kesî got ku ev ne cara yekê yî belkî gewlo bi serê yê rojnamevanên deverên tên yan raghênerên deverê. Hinek tiliyê wan jê bûne hinek bi şev tên revandin li li wa didin hinek dikevin hepsa de derdikevin yanî gelek binpêkirin çêbûye. Lê dema bi vî rengî û û û li ser dergehekî wek dergehê Sêmalka. Got ji bo bêhna xelkê pê ve bi ev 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 rengê hovatiyê tê bikaranîn. Eva ya gerek li cem xwe bise yên ka meclisa elamê. Meclisa elamê kariş ter bêje tişkî jan eşîreyî, tişkî jan dînî ye. Kariş ter bêje jimara birê te, jimara xwehê te çi qeyse ne. Lê nikare li cem binpêkirinek wisa bisekine û û beyanekê derxîn. Yekîtiya Ragihandina Azad na ji bo bêdengiyê karîbû Nisêbînê bisewirîne. Karîbû wêneyan bikişîne, karîbû besa mubaşer vêxîne ji Nisêbînê. Lê azadiya gotinê hevalên me nî hêja ê got Yekîtiya Ragihandina Azad di kar dikin, rojnamevanên hêja. Yekîtiya gotinê di devera me de ne kêmtir e ji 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 a ku bi nav dikin belkî nizam rêzgarkirina Nisêbînê bê bê çawa lê dinerin ewana. Tiştekî din jî heyî yanî Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê ez nizanim heger beyan derxistine ya na rojnamevanên li deverê her yek belkî helwestayî bi rengekî bû lê gerek e newlo be. Gerek e em pêşiya binpêkirina ku lo ne ne bêdeng bisekinin. Gerek em bêjin yekîtiya gotinê li deverê xêzeke sor e divê ku kes nêzîkî wê na nebe. Belê Şêrîn, çima tanha dezgehek yan rêxistinek bo rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê tune ye? We çima yekgirtiyeke rojnamevanên Rojava bo parastina rojnamevanan ava nekiriye? Wela ciwan ez nizanim çima lê tenê ez zanim bersiv belkî di vêna de be ku siyaset derbasî her tiştî bûye, siyaset bi rengekî qirêj derbas bûye, bi rengekî gokîn belav kiriye, zikreşî belav kiriye di nav xelkê de, di nav rojnamevana cî belkî ku nema karin yekdest bin. Siyaset di her tiştî dilîzê, di mejiyê me de, di dilê me de ku bigihê hedê ku dijin li jinekê wek rengîn şero bicivin û lêxin û wê bi hovetî bikişînin û jêr bêjin derkev tu Erdoganî ye. Ev mesela Erdoganî û xayîn yanî ketî mejiyê her kesî de di hundirê Rojava de Erdoganî ew e ê ku belkî li kesê li xelkê dixe û nahê li vegere diya xwe û bavê xwe bibîne. Ê min dibînim Erdoganiyet ev e. Wexta tu tî kesekî nefî bikî tu lêxe bi taybetî ku Gorengîn di canî bû bavê wê lê dinere dema bavê wê hêsra dide û dibê ji bo Xwedê wê derbas kin. Wexta tu wê derbas nekî û ji ber çi tu nizanî ev Erdoganiyet e. Bela li cem xwe baş bisekinin û baş zanibin ku ev Erdoganiyet e. Irhab û teror ne kêmî vê nayê. Bela belê ciwan kerem bike. Berdewam bike Şêrîn kerem bike. Belê her rojnamevanê ku belkî li deverê kar dike em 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 rastî van gotinan tên dema ku ku em ne wek wan bin tu ne wek wan bi sed ji sedî helbet tê Erdoganî bi di nerîna wan de. Bela li cem xwe bisekinin mesele nema nema şaştiyên ferdî ne. Yanî nema karin derkevin me qane bikin bêjin bê ev şaştiyê ferdî ye. Mesele ew kînê belav dikin, ew heqdê dixin dilê hevalên xwe de, ewana dihêlin ku bibînin belkî kesên ne wek wan e, ne bi dengê wan diştexile, ne bi gotinên wan diştexile, evaya kesek belkî ji kewkebkî dihatî yan hatiyî te bixwe. Rengîn derbas bûbû ca xwe û bavê xwe bibîne, derbas bûyî serdana deverê bike, bê muhema sehefî, ne bi kar hatibû, nehatiyî we bixwe, nehatiyî Erdogan derbasî deverê ke. Divê hûn bisekinin li pêşiya xwe hûn bêjin em çima wilo dikin. Yanî ez nizanim tê bersiva vê gotinê çima yî bela sêmalka bigirin piştî vê kiryara han. Sêmalka nema gerekî heger jinek heger bi sedê jin şehîd dikevin di nav YPJ'ê di bela bersiva wana bidin ji bo çi şehîd diketin. Ne ji bo ku jiyaneke birûmet ji jinên deverê misoger bikin. Ji bo çi şehîd dikevin? Ji bo ku ez endamek esayîşê bê porê me bikişînî ya li ser sînora me me bisekinîne bê hûn Erdoganî ne me nefî bikin. Ji ber çi şehîd dikevin? Bela bersiva wan şehîdê xwe bidin. Bersiva wan xwîna wan bidin. Ji bo çi wilo dibe? Bela Encûmena Niştîmanî ya Kurdî biştexile. Helwesta wê ji vê yekê çi ye? Yan ku mesele ne girêdayî be bi wê siyaseta wê ve encûmen ne mistehid e biştexile. Bes we we xelk di nav vê siyaseta qirêj de winda kir. Giya ku hûn hûn şerê xelkê bikin dema ku vegerên malên xwe ji bo çi? Yanî wexta ku Rûdaw û Orient hatin sekinandin, çima xelk neştexilîn? Rengîn heger şaştiyek kiribe, ne hûn dibêjin me hakimê me hene, ne hûn dibêjin qanûna me nî îlamê heye. Muhakema wê bikin. Jêr kaxetekê bişînin bê te hatî xwestin mehkemakê. Qanûna te nî îlamê dibêje çê nabe tu nêzîkî îlamiyekî bibe. Çê nabe tu lê di. Çê nabe tu weke îsabata di riya wî di bisekine. Tu îhtîrama qanûna xwe nakî, çawa ez ê rêzê ji wê îhtîramê re bigirim? Belê Şîrîn. Ez ê pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Her dem di kiryarên derheqê rojnamevanan de helwestên cuda û dûrî hev ji rojnamevanên Kurd derdikevin bi taybetî li ser rûpelên înternetê. Tê çawa li vê yekê dinere? Dîsa ez ê bêjim yanî mesele mesele tev dibûye siyaset û mesele bi rastî ewa ez ez mixabin ez ê van her du gotina bi kar bînim Apoçî û Berzanî yan ez nizam mihwerê Qendîlê mihwerê Hewlêrê mesele dibûye ev yanî. Ji ber rojnamevan jî erê dibêje ez ez belkî ez serbixwe me yan ez azad im lê ew ew girêdayî xetek siyasî ye. Belkî dîsa jî ji tehdakê tirsi wek tehdakê li Rengîn hat yan ditirsi gi li ca wî ya li ba vî wilo bê. Belkî ji bo vê yekê disekine helwesta wan ne yek e. Yanî ez dibînim hinek dibêjin baş e ez ez bi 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 Rûdawê re me lê gerek Rengîn wilo lê ne bi Rûdawê re me. Rûdaw xayîn e, lê gerek rengîn wilo lê nehatana. Gerek ew jî li xwe vegere ev rojnamevanê han evê ku desteyek ragihandinê dike xayîn, ser çi esasî dike xayîn? Ne wesîqe ne belge li cem te heye. Tu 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 te tiştek nedîtî, tiştek bi dest te negirtî, tu hatî navê xiyanetê li xelkê belav dike. Tu jî ji xwe bipirs bê çima tefkîra te wilo ye. Yanî tenê em em Pirsgirêk ne mesela ew endamê esayîşê evê wê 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 binavkirin ji xwe wê bêjin ku kiryarek ferdî bû. Mesele ne divê ne di wan endamê esayîşê de yî, mesele di ev fikrê belavbûyî de ye. Ev fikrê ku nema kesekî qebûl dike ku tenê dibîne ê ku pê re rast kar dike, ê ku ne wek wî kar bike ne li dijê wî ha. Ê ku ne wek wî kar bike dijminê wî û Erdoganî ye. Ha ev Erdoganiyet e. Erdoganiyet a ku xeyrî xwe qebûl nake. Şêrîn Îbrahîm, rojnamevan ji Stenbol, gelek spas bo dem û beşdariya te. Bilê temaşevanên hêja bulten berdewam e lê piştî navberekê. Şandeyeke nekese bi serokatiya Îbrahîm Biro bi hikûmeta Elmanî re dicive.